Li ser terorkirin û armanckirina welatparêzên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD ve niha dirê Skype ve Muslim Mihemed endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel min e mamoste Muslim Dembaş bi nerîna te armanckirin û terorkirina welatparêz û kurdperwaran li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD ve çiwa têk dê ango PYD dixwaze bigihê çi bi wê çendê? Belê êvar baş ji we re û ji temaşevanên we re. Em di destpêkê de sersaxiyê ji gel û welat re dixwazin. Her wiha ji heval û dost û malbatên mamoste Mehmûd Walî bavê Cantî ku îro bi destên reş û tarî hat şehîd kirin. Bêguman Mehmûd Walî endamekî serkirda Tevgera Ciwanên Kurd bû. Her wiha endamê Komîta Navendî ya partiya me bû jî. Kesekî çalak bû, kesekî kurdperwer bû, xwedan xwedan raman bû. Di ber hest û helwest û çalakê xwe de bavê Candî şehîd bû. Mamoste Muslim. Belê. Niza eger te dengê min dibihîzê mamoste Muslim dengê te nayê min. Alo. Belê mamoste Muslim kerem ka berdewam ba. Belê. Ji xwe yanî îro roke reş û tarî ye yanî di di dîroka em çalak û çalakvanan de. Ji xwe her wiha yanî îro bi rastinî yanî bone ya Îxtiyal yanî kuştin, şehîdkirina hevalê me bavê Candî ye. Her wiha wek bavê Candî jî yanî pir çalakvan û serkirdeyên me hatin Baş e mamoste Muslim mebest ji çi ye? Armanckirina kesên bi van bêjin muwasefatan çi ye ji aliyê PYD'ê ve dixwaze bigihê çi ku kesên welatparêz û kurdperwer armanc dike? Belê ji xwe wextê ku tu tu bixwazî çalakvanên miletekî şehîd bixî, bikujî, lêxînî, tu dizanî tu dixwazî kolana kurdî bikujî, tu dixwazî ew kesên hane rêvebirtiya milet dikin tu wî wî dikujî ye. Ev jî di bercewandiya rejîmê de, rejîma Esed de ye. Yanî ev navnîşanê me ne, yanî Bavê Cantî, Mişel Temo, Welat Hisî û her wiha Ciwan Qutne, Nesredîn Berhik yanî û hîn û hîn wekî va hevalana pir in yanî. Ev na gişkî rêvebirê şoreşa Sûrî bûn. Her wiha di di kolan û di hundir tevgera Kurdî de bûn yanî. Kuştina ev kesana, şehîdkirina ev kesana, şehîdkirina şoreşa di kolana Kurdî de ye. Baş e mamoste Muslim heta kengî ev kiryarên terorî li Rojavayê Kurdistanê wê berdewam bin û wê çi demekê ew kesên ku bi van kiryarên terorî dirabin wê werine sizadan û li gorî çi yasayekê? Belê ji xwe girêdayê bi rewşa Sûrî gelemperî de, rewşa Sûrî gelemperî di şer û cengê de ye. Kurd jî beşek ji ji Sûriyeyê ye yanî. Yanî ew beşê biçûk û beşê mezin va li hevde înîkasatê xwe yanî hene. Heger ku rewşa Sûrî bi gelemperî aramî tê de çênebe, rewşa Kurdî jî wê wê tê de çênebe ye. Û em belkî me bîtir li ser rewşa Kurdî û yanî deng kir. Ji xwe bi Kurdî yanî bi taybet û gelemperî jî rewşa rewşa Sûriya bi hezaran yanî bi hezaran şehîdbûn çêbû. Hemza Xetîb bû û ji xeyrî wî jî kuştin û lêdan û zîndankirin û penaberî di Sûriya bi gelemperî de jî hatê çêkirine. Ez vir de dixwazim ustûbariyê jî ji xwe yanî zelal bikim. Ustûbariya rewşa Sûrî bi gelemperî Beşar Esed ew ya tehmûl dike. Ev rewşa ku Sûrî di vir re derket yanî xelkek rabû got em te naxwazin. Wî jî bi zora lêdan û leşkerkirinê û şerê leşkerî ev xelka di vir re derxistiye. Ema di herêma Kurdî de jî bêguman PYD û leşkerê xwe ve ew ustûbare di ber ev karên hane ku li herêmê Kurdî hatî kirine di derheqa çalakvanên Kurd de. Ji ber ku tu xwe bibînî tu desthilatdarî gerek e tu biparêzî herêmê. Tu nikanî biparêzî mebêje ez desthilatdar im. Mamoste Muslim enekese belge li ser va kiryarên terorî kom kirine da ku rojeke ji rojan di pêşerojê de kengî ku rewş aram bû, yasa li Rojavayê Kurdistanê serwer bû ku pêşkêş bike û wan kesan siza bidê. Belê, me ji xwe di her şehadeteke hevalekî me, me di eynî wê demê de jî me belge û name yanî jê re çêkirine û wek enekese jî herêmê me yasayî hene wana jî ev ev tiştana belgenamana hazir kirine û me pir caran Di kongirên navnetewî de jî bi xwe re birû çûne me me teslîm kirine jî ji hêzên navnetewî re li ser ev kar û û xerabiyê bi heqî miletê me de hatî kirin. Baş e mamoste Muslim gotina we ji wan kesên ku ev kiryarên terorî encam dane derheqê her miletê Kurd re ne kesekî bêgane ango dûr be ji Rojavayê Kurdistanê, her welatparêzek tê ku terorkirin gotina we ji wa aliyên ku ew kiryar encam dane çi ye û çi ji wan re dibêjin? Ji xwe em dixwazin bêjin tevgera kurdî tevgereke xwedan dîrok e û bi sedan kewadir û serkirdeyên xwe hene di 57an de û ta niha bi şehadeta xortekî li serê kaniyê Çalakvanekî wek Bavê Cantî, çalakvanek wek Welat Hisî û wek serkirdeyê me Nesredîn Berhik, wek serkirde Miş'el Temo û her wiha ciwan Qutne û xortê din va bi vî rengî tevgera kurdî û enekese nasekinê yanî trêna xwe nasekinê berdewam e. Rejîmê jî nikanibû em em bisekinandana wan jî em hebs û zîndan û lêdan dikirin bi deh sal û 20 sal û si salî de nikanbû em bisekinandana. Her wiha ev karên hane bi vî rengî di şevên reş û tarî de têne kirin. Ev karana jî wê nikanbin vîna me yani nikanibin vîna me bisekinînine. Belê, gelek spas ji bo mamoste Muslim Mihemed endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku di rêya Skype ve li gel min bû. Gelek spas mamoste.